Tehkîne Îmamê Umer ku hingivîney di Beytulmal de yê hey û ew dê xût û şinî ev xelke xir kom kir û bihêt destîrê jê bixwazîtin. Aha eve yê nîşamet detin, ey gelî îmandara, ey gelî bisurmana hişyar bin, ev emanet li bin destê te emanet e destîriya wî bixwaze. Ev çim daxilî mala kesekî bim û tiştê di wan ê li ber dergê hema bibim û biçim û şûlê xwe pê biqetînim û ê esle min destîrî lê nexwast, belkî bi dilê wî nebîtin. Û min bir û şi ser vê çendê re min desttirî nexwest û bû emanet li def min jî. Û ev emanete jî min xiyanet lê kir û min şikand û min di risteyê bû nezivirand deve. Yan jî kesekê pare da nav malay daf min, xiyanetê tê de bikem. Gelê bisilman avêt em sehkîne nefsê xwe pêda çûne kir nefsê xwe da bikeyn. Ev ew roj bû ew Îmamê Umer tê de jiyayê û nexweşî hatiyê. Ev ew roj bû ku serederiya Îmamê Umer gel xelkê wî eve bûye. Vêca gelê bisilman bila em jî wesa bîn. Bila em jî bi emanetê wisa bîn deqîq bîn. Emanetê bi diristayê bigehîne cihê wî û xiyanetê li emanetê nekeyn. Em dua ji Rebbil Alemîn keyn em ji wan kesa bîn ku her emanetekê bihête destê me de yan her emaneteke li bin destê me em diristayê serederiyeka baş di gel wî emanetê bikeyn û bi diristayê bigehîne cihê wî. Welhamdulillahî Rebbil Alemîn ve salî llahuma ve selleme ve barik.